En baş. Berê ez dixwazim îro hinekî qala firsendê ji bo Kurda. Ji ber ku ev konjonktûr gelek tiştên baş û nebaş bi xwe re dîne. Yani risk jî henin, xetere jî henin, lê gelek pirsendên dîrokî jî henin. Wekî gotineka Kurda gereka berî tiştekî bikî, çil care hesa bikî. Lê piştî ku te hesabê xwe kir û biryarek da, êdî paş xwe venegere û rasta rast li ser wê meseleya xwe biçe. Niha gereka em Kurd jî vê pêvajoyê, vê konjonktûrê, vê rewşa heyî ya rojhilata navîn ya cîhanê sed carî binirxînin û gelek senaryoya çêbikin û li gor van senaryoya jî biryarê bidin piştî wê ya bikevin rêyekê. Ev rê hêvîdarin me bigihîne azadiyê. Berê gava ku hûn rêkevin, rêyeke rast û paqijnîne. Gelek kêmasî, gendar, aso û pirsgirêk henin. Hêzên mezin henin, hêzên herêmî henin, dek-û-dolab henin, dijminahî heye, dijberî heye û nav xwe mixabin wekî dîroka Kurdistan îxanet henin. Wê çaxê gereka em berhemiyan bidin ber çava gorî wê li ser meseleyê bisekin. Mixabin vê gavê siyaseta Kurd hinekî pasîf e. Yani ne ku Bakur, Bajûr an jî ev partî ew partî gelemperî. Meseleya 2017 ya Kerkûkê piştî referandumê mesela Kerkûkê qewimî, yek jî em bêjin li Rojavayê Kurdistanê ya vê talî qewimî siyasetmedarên Kurdan, aktorên Kurda gelekî çavtirçî kirine. Havkî şer e, zehmetî ye, carna hin cephelan dikarin pêş biçin, gavên bêhempa bavêjin, ew firsend jî çêbû û carna jî dibe ku hûn gavan paş bavêjin. Lê rêyeke dûr û dirêj e, sebrê dixwaze, berxwedanê dixwaze, îradeyê dixwaze. Mixabin rêveberiyên siyaseta Kurdî, hemû aktorên Kurdî vê gavê pozisyona destê xwe da bes dibînin gelok em vê statûyê, vê destkeftiyê em çawa biparêzin. Em çawa destê xwe da bigirin vî avayê lê dinerin. Başûrê Kurdistanê gihîştiye merheleyekî, hêla aborî, hêla civakî, hêla siyasî ve gihîştiye merheleyekî. Dixwaze vêya bigire. Rojavayê Kurdistanê piştî em bêjin neçeyiyên pêk hatin, vegeriya herêmê xwe dixwaze wê derê hinekî statûya xwe, rewşa xwe biparêze û vê aramî, vê pêvajoyê hinekî baş derbas bike. Berê mafdar in. Lê dîrok ji vêya nîşan dide hûn gava ku bikevin rewşa parastinê û şûn va bigirin, tenê tiştê destê xwe da biparêzin, bê wê kevin, hûn wana jî dest xwe da winda dikin. Ew jî destê we diçe. Bo wê gerek gavan pêş ve bavêjin û wexta wan gavan pêş bavêjin, dibe ku hûn aso çêbibin, yekî di dad sisiya dest nexin ama bi wê nevê dikarin yekî dest bixin. Ji ber wê gereka hinekî ev pêvajo, ev nêzîkitayî hinekî biguhere. Firsenda ez niha binêrim, hinekî em bêjin wekî senaryoya çil hesaban dikarin çêbikin ama çil hesaban hesabekî ez çêbikim mesela. Niha li Başûrê Kurdistanê ev firsend heye. Herêmên Nakok ji germiyanê heyanî Kerkûkê, heyan em bêjin herêmên Musulê, derdorê Musulê, heyanî Şengalê, Kurd dikarin hemû hêzan dîsa bixin bin destê xwe û wê derê bibin serdest. Heştî Şabî, hêzên Iraqê şûn va vekişin. Çima? Ji ber ku vê gavê hem rewşa Îranê biye sebeb Heştî Şabî bikeve rewşa parastinê, her çi qasî êrîşan bikin, her çi qasî çavtirçiyê bidin, her çi qasî em bêjin provokasyona bikin jî pozisyona wana pozisyona parastinê ye. Ya duyemîn amadehiyê şer henin ku hêzên Sûriyê, yê Daişî, yê Heteşê û êrişî Heştî Şabî bikin. Ji xwe Amerîka, İsraîl wexta her wiha Erebistana Sûdî wexta ku destekarî dane Heteşê, bi vî şertî destekarî danî. Heteşê jî zane ku eger vî karî neynê cî, vê erkê xwe neynî cî, vê pêwîra xwe neynî cî, piştî demeke Kurd yê biçe û biçe. Têk biçe. Winda bike. Ya din jî dîsa Heteşe hêdî diranê xwe tûl dike li hember Hizbullahê Lübnanê.
چند جرا من هنجیر جگوتو بو İsrail piştî qetlîyama ku li hemberî Filîstînya pêkanî bi taybetî şerê Hamasê rexne û rexneyên cîhanê nikare siyaseta cîhanê raya cîhanê nikare helgire her wiha siyaseta xwe jî nikare vêya dewam bike ber wê yekê dixwaze hêzeke cuda bikarbîne ev jî HTŞ ye hatina HTŞ'yê li ser text destxistina Rêveberiya Sûriye amadekariya HTŞ ya ku HTŞ hêzên ku amade kirin bo meseleyên wiha stratejîk amade kirin di vê kêliyê de Kurdên Bakur jî Kurdên Rojava jî Kurdên Başûr jî dikarin rewşê bikarbînin gava ku şerê HTŞ û HTŞ û hêzên Iraqî çêbibe Kurd dikarin bi mebesta parastina ewlehiya xwe gelê xwe hêzê xwe dîsa wê derê bi cih bikin û di wir de bimînin lê piştî wê ya ev 2014 de ji ev PKK ev derfet çêbû û Kurdan em bêjin ew herêmana azad kirin ji ber ku Daişê lê da hêzên Iraqî wan herêmê hemû vekişiyan ama bo ku wan dera Kurd bigirin carek din car din dest neçe gereka têkiliyê xwe navnetewî xurt bikin têkiliyên navnetewî jî ne dîplomasî ye ne lobî ye ne jî peymanên li ser kaxizan in hümanîzm hiç tiştek nîne mafê mirovan mafê Kurdan mafê netewî ewana jî hiç tiştek nînin siyaset gelekî realîst e û divê rêveberiyê wê derê yekser li ser petrola Kerkûkê li ser em bêjin zengîniyên Başûrê Kurdistanê peymanên stratejîk bi hêzên navnetewî re çê bike gava ku wan hêzan re peymana çê bike êdî ew hêz dikarin te biparêzin ev derfetê Kurda tenê petrol nîne gelek derfetên Kurdistanê hene Kerkûk çima em bêjin ji destê Kurdan derket ket destê Bexdayê ji ber ku tenê em dikarin vêya bibêjin BP British Petroleum alîkariya wan kir destekarî da wana Brîtanya jî ev parast û gorî wê ya çû yani şirketek dikare çarnûşa te biguherîne hin şirket hene dewleta ji mezintir in dewleta ji xurttir in hûn wan re gava peymanên stratejîk çê nekin nabe realîteyek e emperyalizme sermayedariya kapitalizme nizam çê ev tiştekî din hêle îdeolojîk ve Başûrê Kurdistanê ev pirsgirêka wî ji tune ye wê hêlê ve dikare têkildar bibe lê tenê wî nîne Başûrê Kurdistanê ji bo hilberîna cotkarî û çandiniyê ji derfetê wê hene dikare sazî û dezgehê navnetewî re têkildar bibe ava Kurdistanê gelekî giring e ji bo em bêjin paqijkirina avê ji bo aktif bikaranîna avê ji bo cotkariyê çandiniyê û her wiha ava vexwarinê Başûrê Kurdistanê heyanî niha bi dehan salan nikare gavekî bavêje ama dikare bi hêzên navnetewî re şirketên navnetewî re vê hêle ve gelek gavan bavêje Kurdistan dikarin em bêjin hêla cotkariyê hêla çandiniyê ve bikin bihuşt Kurdên ku em bêjin bajarên mezin da tujû bûne êdî wê derê xetimîne li wê derê jî nikarin jiyana xwe derbas bikin û niha derbasê Ewropayê welatên cuda bi cuda dibin ew ciwan hemû dikarin di deverên Kurdistanê de gelek navçe û gundan da bi cih bibin jiyaneke xweşik pêş bixin êdî gund jî gund wek bajaran pêşdatir in teknolojî heye her tişt heye ew derfet hene bo vê ji gereka plansaziyek hebe ew plansaziya master bê çêkirin fîzîbilîte ve bê çêkirin û sazî û dezgehê navnetewî re yê aborî yê siyasî yê dîplomatîk wan hemûyan re bê niqaşkirin û gorî vêya stratejiyek bê parvekirin ev stratejî bê pêşkêşkirin gorî vê stratejî xwe bikarin biparêzin heman tişt ji bo Rojavayê Kurdistanê ye jî Rojavayê Kurdistanê jî berdewamiya Başûrê Kurdistanê ye hevdû temam dikin hem hêla avê hem hêla em bêjin cotkarî û çandiniyê hem jî cîwan hêla demografîk ve cîwan jî henin xurt in aştî û aramî çêbibe ji Efrînê heyanî Kerkûkê ji Germiyanê heyanî Dêrikê ji Qendîlê heyanî Kobanê hemû deverên Kurdistanê dikarin
hêla aborî, hêla civakî rewşa xwe cardin sererast bike. Dîsa Rojavayê Kurdistanê firsendeke mezin heye, heteşe gava ku bikeve şer, bi wê newê gereka şert û mercên hêzên Rojava jî qebûl bike. Ji ber wê Rojava tenê em bêjin hergav rêveberiyên Rojava peymana bîst nehê meha yekê em bêjin tînin ziman. Ev peyman jî ne peymaneke serkeftî ye. Ya heqîqiya ew e xweseriya Rojava ye, statûya Rojava ye, sînorê wê, erdê wê, rêveberiya wê ya be. Di vê çarçovede ji gorî konjonktûrê Tirkiye ji mecbûr e wan deran vekişe, vedikişe jî. Tirkiye vedikişe jî. Tirkiye gava ku vê derê bimîne ne ji ber Kurda, gava ku em bêjin heteşe bikeve şerra, Tirkiye ji wan derabe ew dibe perçeyekî şer. Tirkiye ne dikare vê eniyê şer bike, ne dikare eniyê Îranê em bêjin xwe biparêze, ne jî dikare Başûrê Kurdistanê hêzên xwe niha bi cihkirina wana bide sekinandin. Tirkiye ne hêzeke ew qas mezin e ku her deverê her cepheyên şer bike. Berê hêla leşkerî hêla ew ê heye ama hêzê wê aborî, hêzê wê leşkerî, mühîmata wê ya, hêzê wê ya tune ne. Ne füzeyê Tirkiyenin, ne teyareyê balafirê Tirkiyenin hemû kevnin. Teknolojiya Tirkiye kevnin. Tenê em bêjin bi îha sîhaya pesnê xwe de êdî ewana jî dikevin. Hemberî wana jî gelek teknolojî pêşketine, niha drone wana aktiftirin û dronan Kurd dikarin him Başûr him Rojava hilberîna wê çê bikin û bi vî avayî şerekî mezin jî bidin meşandin. Ama bo vê gereka Kurd xwe biparêze. Rewşa xwe ne avayekî xweparastinî, ne avayekî pasif, avayekî em bêjin pêşketê dîsa dikarin carek din nû bikin. Ev pozisyon hebû. Me gelek caran em bêjin hemû deverên Kurdistanê em jiyan me dît. Dîsa Şengalê, Heyenî Çiyayê Kizwanê herêmên gelek stratejîk in. Li gor vê stratejiyê dikarin hêzên navnetewî re gelek peymanên bingehîn ava bikin. Gava ku ya ava bikin, ev xeta bikeve destê Kurda, destê Kurdan da sağlam bimîne, vê gavê destê Kurdan da ye sağlam bimîne, êdî kesek nikare pişta Kurda dayne erdê. Ji bo vê yekê bi rastî jî gereka siyaseta Kurd carek din hesaban bike, planan çê bike û li gor wê ya hêzên xwe, sazûmaniya xwe, pergaliya xwe jî ji nû ve ava bike. Hemû pergalên heyî, sazî û dezgehên heyî ne têrî Başûr dike, ne têrî Rojava dike. Rewşa pêşmerge ya du perçebûn, her perçeyekî de jî em bêjin eşîr û nizam çık êdî evana nabin. Li Rojavayê Kurdistanê her çi qasî hêra îdeolojîk û polîtîk Kurd hemû civatan re xîtab dikin ama hemû civat vê gavê nikarin Kurda qebûl bikin. Rewşa şer jî bo vê ne müsait e. Lê binêrin mesela niha rêxistina jina qebûl nake, YPJ qebûl nake, HTŞ qebûl nake, Ehmed Colanî vê qebûl nake. Ha ji bo vê gereka rewşa xweparastinê ji nû ve bê rêxistinkirin, bê sazkirin, bê xurtkirin. û ev derfet jî heye. Vê gavê destê Kurdan xurt e. Dîsa li Bakurê Kurdistanê bi rastî ev siyaseteke pasîv nabe. Tenê niha yani çawa bêjim kêsperezî em bibêjin yan jî rewşeke ne baş heye her tişt radestî Birêz Öcalan kirine û barê wî giran kirine. Ew çi bibêje em ê jî bikin. Berê ew dikare perspektîfa pêşniyar bike, ew dikare rê û rêbazekî bide ama li sahayê li herêmê di nav civakê de aktorên dixebitin, mixabin ne modelekî pêş dixin, ne rêxistinekê sazûmaniyekê li gor şert û mercê nû niha ava dikin. Kêm û zêde perspektîv jî prensîp jî bellî bûne. Mesela ji hêla ziman ve, ji hêla em bêjin şaredariyê ve, ji hêla xwerêxistina civakî ve hê pergala berê heye, hê gotinên berê henin, tenê bi pesendayîna Birêz Öcalan ve gavek nayavitin. Tenê daxwaziya azadiya wî ya ve gav nayên avitin. Me dît aniha vê gavê em bêjin rewşek belkî baş heye, dewleta Tirk binêre eger ew nebe, kêrî dewleta Tirk nebe, dikare dîsa derî bigire, deriyê Birêz Öcalan bigire. 10 sala girt.
Ha, perspektif belli. Berêjî niha jî şer ne hewce ye. Li Bakur şer ne hewce ye. Ama xwe rêxistin, xwe ji nû ve sazkirin û hêra zimanî, hêra çandî, hêra kulturî, hêra aborî, hêra rêveberîna şaredarî, hêra ji nû ve avakirina partiyeke siyasî partiye yan jî partiyê siyasî heyîn veguherandina wana ji bo vêya gereka dîsa çil hesab bê çêkirin. Kurd li Bakur jî vegerin, hinekî vegerin ser meseleya xwe rewşa me çi ye. Berê vê gavê Kurd divê civata Tirk re jî, civata Ereb re jî, civata Azerî re jî, Çerkez re jî, Gurcî re jî, Laz re jî êdî çi hebin? Wana re jî têkiliya xwe ji nû ve ava bike. Perspektîfeke nû. Em bêjin niha gelek rêveber, gelek parlamenter, gelek endamên van civatan di nav dem partiyê de di nav saziyê Kurdan da hene. Divê carek din ew ji rûnenê têkiliya xwe ji nû ve saz bikin. Her du alî jî. An jî her çend alî ne. Belê rewşeke mezin e li Rojhilatê Kurdistanê eger Başûr, Rojava, Bakur li ser xwe bin, xort bin, dînamîzmek hebe, Rojhilatê Kurdistanê jî bi wê newê bi saya vê ser bikeve. Mesele tenê çek û berxwedan nîne. Vê hêlêva Kurd serkeftî ne. Gelê Kurd fedakarî dike û berxwezde. Ha, lê tiştekî din jî heye, gelê Kurd li her derê jî kete tengasiya ji ber rêveberiyê. Rêveberiyên Kurdan çi fikriyat dibe bila bibe. Fikriyata xwe de nikarin bigêjin encamê. Heskî liberalî be, heskî dînî be, heskî sosyalîstî be, heskî eşîrî be, çîjan cure rêveberî û sazimanî hebe, mixabin nagînin encamê. Tenê siyasetê de na, hêla aborî em bêjin şirketek hebe, ew şirket bile nagêje encamê. Şirketeke rêk û pêk, sazûmanî, xurt nîne. Tenê girêdayî xwediyê şirketê ye, rêveberê şirketê ye. Ew ya nexweş bikeve, ew şirket jî nexweş dikeve. Siyaseta me ji mixabin wisa ye. Berê wekî me got firsendên mezin henin, ji bo ya gereka em cardin ser meseleyan bifikirin, plan û stratejiyên nû çêbikin û di vê çarçoveyê de jî him hêzên herêmên re, him jî hêzên navnetewî re têkilî dayînin. Lê vê gavê herêmên ku niha di nav xeteriyê de ne, wê hêlêva jî ji hêla xweparastinî gavan bavêjin, wan deran jî azad bikin. Ev derfet jî heye, vê hêlêva yekser gereka em rewşeke awarte îlan bikin û bi taybetî jî wek pirsa dawîn ez bibêjim, Kurd bi her avayî gereka yekîtiya xwe nîşan bidin. Rêveberê Kurdan gelek caran ba hevdin bên dîtin. Her gava ku em bêjin rêveberê Rojava û Başûr li ba hev bên dîtin, wêneyek wan hebe coş û heyecana gelê Kurd radibe ser piyan. Berê li vê rêveberê kecekêj di navê de çêbikirin. Êdî legalîte îlegalîte qanûnî neqanûnî nizam raya navnetewî hemû jî baweyekî fîrî hemû Kurda qebûl dikin. Dewleta Tirk jî qebûl dike. Birêz Barzanî, Birêz Cemîlbayîv, Birêz Talebanî, Bafîl Talebanî, Birêz Mazlûm Abdî ewana çima li ba hebinî. Wêneyekî em gavak bi hev re bibînin, ez barim rewşa Kurdan, psikolojiya Kurda, derûniya Kurda yê cudatir bibe. Enerjiyeke cuda yê çêbibe. û ew em bêjin bariyerên dewletan dabûn pêşiyan Kurdan ew jî rabin. Pêşiya Öcalan jî vebe. Ji bo yekî gereka hesabê piçûk bihêlin aliyekî û bi hev re mezin bifikirin, mezin bixebitin û enerjiyeke hêja, bêhempa biafirinin û bo azadiya xwe, welatê xwe, milletê xwe tev bigerin. Spasçava dikim, mala wa be.